Îro salvegera çardemîn a Tevgera Gelêrî ya li Sûriyê ye. Me hinek xalên wê çaxê hetanî niha bi awayekî kurt hinekî ji we re şîrove bikin. 15 Adara 2011 Tevgera Gelêrî li Sûriyê dest pê kir. Hûn jî wê çaxê dizanin ku li di serî de bajarên Sûriyeyê li Der'ayê wekî Banyasê çirûskên wê yên destpêkê ku dest pê kirin. Gelê Sûriyê daxwaza jiyanekî xweş, jiyanekî ku hemû pêdiviyê wan û jiyanekî rehet di aliyê aborî de baş bibe, xweş bibe. Li dijî wê çaxê rejîma Basê ya ku niha hilweşiyaye dest bi tevger û şoreşekê kirin. Ji xwe hûn jî dizanin di nava 14 salan de piştî ku ev daxwazê gel pêk nehatin veguherîne şer û aloziyekî berfereh di hundirê Sûriyê de li tevahiya bajarên wê êdî Rejîma wê derê ya wê çaxê dest bi kuştinê kir, dest bi talanê kir û li dijî daxwazên gelê Sûriyeyê derket. Ji ber vê yekê jî bi milyonan kes koçber bûn, bajarên Sûriyê wêran bûn, bi sedan û bi hezaran hatin kuştin û ev alozî her ku çû berdewam kir. Ji xwe jî bi dewamkirina vê aloziyê re êdî destên li derve jî tevlî xaka Sûriyê bûn û projeyên li gorî kêfê û li gorî berjewendiyê êdî hatin meşandin. Ev gel, gelê Sûriyê rastî gelek zor û zehmetiyan hat, rastî komkujiyan hat û bi vî awayî jî bajarên wê hatin talankirin. Di nava 14 salan de çi bû piştî wê nakê? Ev xalên ku em behsê dikin bînerên me yên bi kurtasî ne em dikarin hinekî ji we re bibêjin. 19 Tîrmeha 2012an Şoreşa Rojava dema ku Tevgera Geleriya Sûriyê dest pê kir her wiha li herêmên Rojavayê Kurdistanê jî êdî Kurd dest bi şoreşa xwe kirin. Dest bi wê çaxê ji bo mafê xwe, ji bo zimanê xwe, ji bo çanda xwe ketin nava tevgerê û dest bi şoreşekê kirin. Şoreşa xwe pêk anîn. 19 Tîrmeha 2012an bû. Piştî Tevgera Gelêrî ya Sûriyê salekê şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê ango şoreşa Rojava dest pê kir. Gelê li herêmê jî êdî dest bi gavên xwe yên avakirinê kir. Herêma Rojavayê Kurdistanê parast kete tevgerê de di aliyê rêxistinî xwe rêxistin kir, gavên xwe yên destpêkê avêtin, em bêjin hêza xwe ya parastinê ava kir. Êdî di hemî qadan de karîbû vê herêma Rojavayê Kurdistanê Bakur Rojhilatê Sûriyê bi rêveberiya xwe ser ku hate damezrandin pê re gavên gelekî girîng hatin avêtin. Ji xwe wê jî êdî Di aliyê rêxistinî de dest bi şoreşa xwe kir û hetanê vê gavê ev projeya yekemîn e li Sûriyê ku bi awayekî serkeftî rêve diçe. Tevî hemû êrîşên ku li ser hatin jî Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê karîbû ku gelên herêmê taybet yên li vê derê pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê bi hevdû re vê xakê biparêzin û bikaribin projeya xwe bi pêş bixin tevî êrîşên ku ser de hatin çi yê DAIŞ'ê bin, çi yê dewleta Tirk ya dagirker bin û her wekî din. Piştî vê yekê em binêrin çi çêbû. Wekî hetanî vê gavê jî ev proje hîna bi awayekî serkeftî derbas dewam dike û hîna jî pêk tê. Li gorî vê yekê jî bînerên me heştê kanûna 2024an hilweşîne El Esed. Em dikarin bêjin piştî 14 salan Beriya sersalê hilweşîna Esed pêk hat ew jî piştî ku aloziyekî berfereh li Sûriyê me got ji dest pê kir hinek bajar ji aliyê Tirkiyê ve hatin dagirkirin komên çete derbasî herêmê bûn. Êdî Heyet Tehrîr El Şam ku hin bajar dagir kiribûn destê wê de bû çi kir dest bi Çûyîna bajarên hikûmeta Sûriyê kir dest di serî de Helebê bû û paşê jî bê ku desthilata Şamê ya wê berê yek fîşek jî berde ev bajar radestî Heyet Tehrîr El Şam kirin û derbasî êdî Şamê bûn û bajarên din Hema, Humus û her wekî din êdî bi awayekî rehet rehet bê ku yek helwest yan jî yek fîşek li beramberî wa were avêtin rehetî derbas wê bûn û niha jî wekî hikûmetekî demkî ya li Sûriyeyê xwe rêve dibe yan jî di destê wê de ye ev hikûmeta demkî ya Sûriyeyê ku bi rêveberiya Ehmed El Şera El Colanî ye û vê gavê jî. Ew niha vê Sûriyê qaşo Şamê rêve dibe. Dihê Adara 2025an peymana Qesedê û Şamê. Baş e piştî ku El Colanî hate ser desthilata Şamê êdî rêveberiya xweser jî ji bo ku ev gel ji zor û zehmetiyan derbas bibe da ku piştî 14 salan êdî li Sûriyê aramî pêk were, azadî pêk were, demokrasî pêk were, Pêkvejiyan û ya wekheviya gelan pêk were piştî 14 salan ji xwînrijandinê Rêveberiya Xweser kete nava gavan de ku êdî jiyanekî ewle ji bo xelkê Sûriyê pêkhateyên wê misoger bike. Gavên erênî hatin avêtin, peymanek di navbera her du aliyan de hata îmzekirin. Ev peyman rastî kêfxweşiyekî gelekî mezin hat. Her kesekî got Pir baş e ji bo pêşeroja Sûriyeyê û gelek aliyan jî bi awayekî erênî nirxandin. Ev yek bû cihê kêfxweşiyê ji bo her kesekî, wekî we jî dît û her kesekî jî temaşe kir. Gotin gavekî erêniyê ji aliyê Rêveberiya Xweser û ji aliyê Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî ve ku bikaribe çarenûsa Sûriyê ber bi welatekî azad bibe. Piştî vê yekê Çi çêbû? Bînerên me ji xwe piştî vê peymana ku di navbera her du aliyan de hate îmzekirin hêviyên gelekî xweş li cem welatiyên Sûriyê çêbû. Lê dîse sêzdehê Adara 2025an Newroz danazana destûrê derkete pêş. Danazana destûrê ya ku ji aliyê rêveberî an jî serokê desthilata Şamê Ehmed El Şera ve derkete pêş. Piştî vê peymana di navbera her du aliyan de danazana destûrê derket bê ku Nêrîn û şêwra tevahiya pêkhateyên Sûriyeyê û Bakurrojhilatê Sûriyê ev danazan derket. Careke din hêviyên gelê Sûriyê hatin bênpêkirin. Yan jî em dikarin bêjin ew hewldan û gavên ku her kesekî xweşbîn bû ku jiyanekî azad li Sûriyê jiyan bikin pêk bînin wê pêk were El Colanî careke din Dîsa bi vê derxistina danazana destûrê em dikarin bêjin binpêkirin. Ji îro şûn de gelo wê bi çi rengî be Sûriyeyê her çendî li dijî vê danazana destûrê hetanî roja îro jî piştî ku derketiye bertekekî gelekî zêde heye. Gelo Bi çi rengî hebûna me hate binpêkirin yan jî nenaskirina tevahiya pêkhateyên Bakurrojhilatê Sûriyê, tevahiya pêkhateyên li ser axa Sûriyê ku jiyan dikin piştî 14 salan destûrekî mîna destûra rejîma berê ya Beşar el Esed derkete pêş wê çaxê wê heman hişmendiya qirêj berdewam bike, heman komkujî wê bi serê xelkê Sûriyê, gelê Sûriyê de pêk werin. Her kesek wê dibêje em vê destûrê qebûl nakin çimkî hebûna me misoger nake çimkî hebûna me nas nake. Ji bo wê jî ev pêvajoyên ku tê re derbas bûne hetanî îro piştî 14 salan dê îro salvegera wî ya çardeh derbasî pazdehan dibe wê rewşa Sûriyê ber bi ku ve herê. Her wekî Destên destwerdana derve di hundirê xaka Sûriyê de bi çi rengî be? Di demên pêş de wê pêvajoyên bi çi rengî werin avêtin? Ev wekî pirs di serê her kesekî de ne. Gelo jiyana ji îro şûnda wê bi çi rengî be? Helbet em zilm û zora ku berê me jiyan kiriye em tu carî qebûl nakin, em ê li dijî vê yekê derkevin.